Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim fi Kur'anihil kerim. Gelî guhdarên hêja, gelî guhdarên bi qîmet, em weaza xwe îro de dixwazin behsa rojiyê bikin û faydê rojiyê, hikmeta rojiyê ka çi ya, em ji xwe re tev de lê guhdarî bikin bê çiqasî îbadetekî bi menfeet e rojî. Malum rojî yek ji wan ruknê Îslamê ya ku weke limêjê, weke hecê, weke zekatê bê çawa ruknê Îslamê ne, rojî jî yek ji wan ruknê Îslamê ye. Rojî ewilî di sala duê hicretê de piştî ku Pêxember eleyhîsselatu weselam hatiye Medînê sala dua de li ser Muslimana rojî ferz bûye. Ferzbûna rojiyê jî bi vê ayeta Sûretê Beqera ayeta 183 ye. Wexta ku ev ayet hatiye rojiya Remezanê li ser Muslimana ferz bûye. Xuda Ezze we Celle dibêje Ya eyyuhellezîne amenû Gelî ewan însanê bawermend Ey ehlê îmanê Kutibe aleykumus-siyamu Rojî li ser we ferz bûye. Kema kutibe alellezîne min qablîkum Çawa ku rojî li ser ummetê berî we jî ferz bû, me rojî li ser we jî ferz kiriye. Xuda Ezze we Celle vî fermana ha, vî emrê ha di sala duyê hicretê de ji pêxemberê xwe re dişênê û pêxemberê wî jî ji ummeta xwe re teblîx dike. Ji xwe sebebê mezin yê rojî Xwedê Teala di vê ayetê de gotiye, gotiye leallekum tetteqûn. Xwedê Teala gotiye hûn rojî bigirin ji bona ku hûn xwe ji guneha muhafaza bikin. Çunkî bi rojiyê şehweta însana dişkihê, nefsa însana serberjêr dibe, serê wê xwehr dibe, nefs berçî dibe, perîşan dibe. Malûm e însan wexta ku nefsa wî serê wê xwehr bû, Nefsa wî mexlûb bû, însan bêhtir nêzîkî Xwedayê xwe dibe. Ji vê ayeta he jî em fehm dikin gelî birayê musluman ku rojî heqeten û çiqas îbadetê ku hene jî ji bona menfeeta me ne. Hem li ser me ferz in lê berê hemû menfeeta me û fayda me tê de heye. Demekî em rojiyê digirin yek ji sebebê wê mezin ku bi xêra rojiyê em ji gelek guneha têne muhefeze kirin. Rojî Pêxemberê me jî gotiye eleyhî selatu weselam gotiye bunyel îslamu ala xemsin. Gotiye dînê îslamê li ser pênc temela hatiye avakirin. A ewilî şehadetî en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resulullah. Ruknê ewil ê îslamê ku însan bawer bike yanî bi zimanê xwe bêje û bi qelbê xwe Bawer bike ku ji Xwedê pê ve îlah û Xweda tune ne û Muhammed jî Resûlê Xweda ye û elçiyê Xweda ye ji însana re û ji cina re şiyandiye ji bo ku wehya Xweda ji wan re bêje. We îqamî selatî û kirina her pênc limêj, we îtaî zekatî û dana zekatê, û heccîl beytî û çûna beytê, Çûna hecê ev her du qism li ser însanê zengîn, însanê xwedî mal bî zekat jî ser wî ferz a û çûna hecê jî li ser wî ferz a. Wa sewmî remezana û rojîgirtina meha remezanê. Yanî mana vê ev a gelî guhdarên hêja, wexta ku însanek bihata cem pêxemberê me û misliman bûbane gerek ev pênc şertê henêkê, ev pênc ruknê henêkê gerek qebûl kiribane. Wexta ku vana qebûl nekiribana ew însan musluman olarak nedihate qebûlkirin. Pêxember jî wî qebûl nedikir. Gerek van her pênc ruknê henêkê qebûl kiribana heta ku vî însanî. derbasî dînê îslamê bûbane. Ev her pênc ruknê henekê jî yek bê yekî nabê. Yek bê wela ez ji xwe re rojî girim ez li mêj nakim ya ez ê li mêj kim ez rojî nagrim çê nabê. Gerek vana bi hevdû re bin. Em wilo temsîl bikin çawa erebeyek, çawa taksiyek bi çar tekela dimeşê, wexta ku tekelekî mihoj bin derxê ew erebeyê kevê çi halî de nikarê bimeşê, wê dûzena wê xirab bê, wê biqulibê, wê qeza bikê. Dînê Îslamê jî wilo ye gerî birayê Musluman, lazim e ev her pênc ruknê henêkê bi hevdû re bimeşin heta ku dînê miho jî saxlem bimênê, heta ku miho bibe însanekî ku xwedî îbadetekî meqbûl, îbadetê wî werî qebûlkirin. Rojî ferz a, neûzûbillah însanekî ku înkara rojiyê bike bê rojî ne ferz a, ew ji dînê Îslamê derdikeve, dibe kafir, Xwedê hefza me we teva bike. Însanekî ku li gorî şerîeta Îslamê însanekî bê rojî ferz a welakin rojî nagirê, xwe şist dike, xwe gewşek dike, înkar nake, înkara ferzîtiya wê nake û uzrê wî jî tune ya, ne di seferê dê jî û ne nexweş e jî rojî nagirê, ew însan gunehkar a, ew însan fasiq a, neûzûbillah. Û li gorî şerîetê gere ew însan muhî bike derekê de, di wir de muhî heps bike û muhî xwarinê û avê jî gerek nediyê de. Heta ku mexrib azanê tê gerek muhî tiştekî nedê wî însanî. Li gorî şerîeta Xwedê însanê ku rojî negirê heqê wî ev a. Ê ku rojî negirê bêrojî ne ferz a, ji xwe neûzûbillah ew însan ji dîn derdikeve, çunkî tiştekî ku Xwedê Teala ferz kiriya ew însan înkara wê dike, yekî ku înkara ferzekê jî bike ji dîn derdikeve neûzûbillah. Em me bêjê yek bêjê wela rojî ferz a lê wela ez nikarim bigirim bi min zor tê û xwe şist bike ew însan gunehkar e û gerek wî însanê eger şerîeta Xwedê hakim bane gerek wî însana jî xistbane odekê de derekê de wî heps kiribane nehiştbane ku xwarinê vexwarinê bixwe heta mexrebê. Îde rojî Malum e her îbadetek hikmetê wan, faydê wan zehf in. Rojî jî Xwedê Teala ji bo gelek hikmet a. Xwedê Teala ji bona gelek sirr a. Xwedê Teala ji bona gelek menfeet a rojî li ser me ferz kiriye. Hinek ji van menfeetê rojiyê li baweriya me xwe dibin. Li eqîda însana dibê. Mesela yek ji faydeyê rojiyê însan wexta ku Rojî digirê ji bo ku îbadetekî mezin e, îmana wî însanî bêhtir quwetlî dibê. Ew însan bêhtir Xwedê Teala li cem xwe dibînê. Xwedê Teala bi xwe re dibînê. Ji bo çi? Çunkî însan xwarin tê ber wî, av tê ber wî, berçî jî dibê, gelekî berçî jî dibê, nefsa wî jî dixwazê, lê belê wexta ku Xwedê Teala tê bîra wî hemen divegerihê û destê xwe ji xwarinê dikişênê, ji vexwarinê dikişênê. Yanî bi xêra rojiyê ev însanê hinêkê eqîda wî, baweriya wî, îmana wî bêhtir quwetlî dibê, bêhtir zêdetir dibê. Hinek faydê rojiyê hena divegerihine bar îbadet ve. Yanî çunkî rojî hemû îbadet e. Hemû însana, însana her aliyê xwe ve însana nêzîkî Xuda dike. Ji bo çi? Mesela em bêjin kî însanê ku bi rojî bê nefsa xwe paqij dike, nefsa xwe temîz dike ji gelek guneha û ji gelek xerabiya û e'zaê xwe ji guneha muhafeze dike. Însanê ku heqê rojiyê bidiyê de çawa ku pêxemberê me jî gotiye aleyhî selatu weselam gotiye ew kesê ku bi rojî bê û Zimanê xwe ji xeybetê û ji xeberê nebaş û ji guneha xwe muhefaze nekê, tu îhtîyaciya Xwedê Teala ji wî însanê tunê ku xwe tî berçî bikê. Yanî Pêxemberê me aleyhî selatu weselam vêya ji me re dibêje gelî birayê musluman, dibê wexta ku însanek bi rojî bê û zimanê xwe ji xeybetê û ji sebbê û ji paşgotiniya însanê muhefaze nekê û guneha jî pê re bikê, ew însan Ti xêr jê re tune. Sadece xwe tî û berçî dikî. Ema însanê ku heqê rojiyê bidiyê de û mana rojiyê zanibê, bi xêra rojiyê hem nefsa xwe ji guneha paqij dike û hem ezayê xwe, hem çavê xwe ji heramiyê, hem zimanê xwe ji xeybetê, hem destê xwe ji zulma însana bi her şiklî rojî menfeeta wê li însana tê kirin. Û yek ji menfeeta rojiyê a mezin ku divegerihê bi alî civakê ve. Alî toplimê ve çunkî rojî. Vê ev însan e dê fehm kirin. Dibê ey însan binê eva te rojê gir, mêzê li bê çiqa berçîbûn zor a, bê çiqa tîbûn zor a, mêzê bila heyata ji însanê feqîr jî hebê, însanê miskîn jî bira heyata ji we hebê, yardima wan jî bika, derdê wan jî fêhm bika, tu zanibe kî got feqîrtî her qasî vî şiklî zor a. Çunkî pêxemberê me dibêje aleyhîssalatu vesselam gotiye men lem yehtemme bi emril muslimîne feleyse minne gotiye ew kesê ku derdê muslimana ji xwe re nekê derd bêje wela îşê min rast û eleqa min ji kesî nîne û bi wan huznê muslimana bi wan siqintiyê wan ew jî pê neêşihê pêxember selam gotiye neûzubillah gotiye ew însan ne ji me ye. Îde rojî yek ji menfeeta wê ya mezin miho biratiyê pê fehm dike, cîrantiyê miho pê fêm dike, miho însanê feqîr bi nas dike, însanê feqîr dibe sebeb ku miho yardima wan dike. Çima? Çunkî miho berçîbûnê fêm dike. Û yek ji menfeetê rojiyê yeke dî jî yeke mezin heye, ku îcar menfeeta wê li ceseda miho ye, menfeeta wê li wicûda miho ye. Însanekî ku xwarinê dixwe Malûm e mîda însana dişuxulê, diranê însana dişuxulin, roviyê însana dişuxulin, kezeb dişuxulê, gurçik evane hemû ji bo xwarinê dişuxulin. Gelek cara însan bi xwarinê têşin mîda wa têşihê, roviyê wan nexweşî dikeviyê de, kezebê wan nexweşî dikeviyê de, gurçik nexweşî dikeviyê de, diranê wan nexweşî dikeviyê hemû ji bo xwarinê vexwarinê ev ezayê henêkê nexweşî dikevê wan de. Lê rojî Bi xêra rojiyê ji bo ku însan wê meha rojiyê rojî digirê hem diranê wî, hem mîda wî, hem roviyê wî, hem cemî'ê azayê wî hemû dikevine îstirhetê de û ji xwe re îstirheteke xweşik dikin û şîfayê dibînin. Ew ew azayê însan e tev de şîfayê dibînin û eger nexweşiyek di mîdê de hebe ozelîkla di roviya de hebe wê meha rojiyê mesela dirana de hebe Vêya tesbît wê li gorî doxtora û tibê jî tesbît kirine gotiye meha rojiyê însan û cudayê tev pê şîfa dibe. Ev jî yek ji menfeetê rojiyê ye. Çiqas hûn bijmêrê menfeetê xelas nabin ev hinek jê me gotin. Xwedê Teala me teva înşallah bigerênê ji wan însanê ku heqê rojiyê eda dike û qîmetê rojiyê zanê û ji xwe re jê îstîfade dike. Wa axiru da'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sellem emanatî Xuda bin.